Wek tê zanîn ola Êzdiyan ji sê çînên olî pêk têt, ew jî şêx, pîr, mirîd. Lê li nav van her sê çînan de divêt her mirovekî bira yan xwîşka axretê hebêt. Vê carê li Êzîdxanê de em ê behsa çawanî û felsefa bira û xwişkên axretê li Êzdiyatiyê de bikin. Li ola Êzdiyan de wek her oleke dî hinek neguherîn heyne ku wek binemayên olî dihêne hijmartin. Yek ji wan neguherînan xwişk û birayên axretê ye ku fere li ser her mirovekî Êzidî xwişk yan birayê axretê hebe. Ku ji bal wî mirovî ve tête hilbijartin. Tê zanîn ku bi tenê yek merc li dema hilbijartina xwişk yan birayê axretê de heye. Ew jî divêt ew kesên ji bo vê proseyê ku du hildibijêrin li yektir heram bin ji aliyê çînayetî ve. Piştî Şêx Hadî aleyhîsselam giyanê min gorî hatî û êzdiyetî nûjen kirî, çend ferz bo êzdiya dariştin wek destûrekî êzdiyayî nû. Di van hedûse de ferzên heqîqetê û ferzên terîqetê danan. Birayê axretê û xwişka axretê êk ji van ferzên heqîqetê ye. Ferzên heqîqetê erkeke li ser mirovê êzidî cîbecî biket. Wek erk û re amûjgarî. Her kesê van ferza jî cîbecî neket, dê li axretê hête sizadan, fere yahnî evan ferzên heqîqetê wê terîqetê cîbecî biket. Yek jê yanî ferzeke ji ferza heqîqetê birayê axretê ye. Birayê axretê ke nîşaneke nemûneya bo her kesekî êzidî lazim birayê xwe yê axretê hebit. Ew bo çî? Ew axret ya ferz e ser wî kul sal tecdîda wê bête kirin, ser çî babetî tê kirin. Îma fitoyekî de tê, îma zadekî xêrê dê kat, cemaeteke xwe li gel dê ezmînit meselen xoş tiviyê xwe li gel wî birayê axretê. Ew birayê axretê wextê tête mala wî, deste birayê nû wekî çawa roja ewil destê xwe dê lêk den diçine çavêk, di duayeke li mala wî ket li halê wî, halê piçûkêt wî, halê mala wî, xêzana wî. Eva pêşiyê de hatiye gotine. Ya fitoy, fito ferzeke ji wan ferza wextê tu dê salekê ke enew te mihebeta xwe nû kir. Ew mihebeta bête nû kirin, bi cî hate kirin. Wextê bi cî hate kirin, li wê olê hate nivîsîn. Li olê roja qiyametê, wextê ruh tişte ber qalbî, wextê padşa rûnêt. Birayê axiretê wê rojê dê sekinit. Li gel wê ruhê dê sekinit. Çî di xewê de bit, çî ruha wî bişte batinê, dê rast û xirabiyê tu wî wextê têne gotin. Çênabit birayê axiretê. Got birayê axretê wextê bi avê û berat danay û herduka pê ve xwarî sûnd xwarî serrastî û duristîya li gelêk herdu biratî dê li gelêk çin. Birayê axretê, her êzcekî vêt birayê xwe yê axretê bi çî jin bi çî zelam bi. Bo wek îtîqada me bo roja axretê lazim keç bit, kur bit wextê pişt berî bi zewec dê bi xwe keç bit dê bi xwe xwişkekê girit, xwişka axretê û kur kur bit cihêl bit dê bi xwe birayekî girit, birayê axretê. Eva em bi îtîqada me bo roja qiyametê, bo roja axretê ku de bergiriyayî biket wek parêzerek di bergiriya wî ke dîfaa wî ket iş heqiyet wî beramber neheqiyet wî de ku bete behiştê bi îtîqada me hosa ye. Bija ê mirovê mirî dê bi xwe kur bi çî keç bit wekî me gotî dê bi xwe birayekî girit kur çî pîr bit çî şêx bit. Dê bi xwe birayekî girit birayê axretê çî kur bit çî şêx bit çî pîr bit û keçika mirî jî dê bi xwe xwişkekê girit çî Çî şêx bi çî pîr bi. Bes û êt şêx wêt pîr ew jî dê bi xwe xwişk û birayet girin bo bo birayet êt axretê. Bes lazim ji tebeqa şêx û pîra bin êt wan. Dîsa çê nabe ji tebeqa mirî de bigirin. Dî qewlek wê heye fiyê terqênî li ser miriya wextê dibêjit, Şêx û pîr û hosta û yar û birayet axretê il me ferin wê sûnetê yanî bo me diferin yanî ew ji birayê axretê tête têde. Yeke dî şwayê tebeqeke dibê şêx û pîr û hosta û merebî û yar û birayet axretê yanî eve du tebeqe wê teyn bes xwedî ew xwe qewlê ser terqênî wekî min gotiye te ew wê hey wê diferze ew ê ji de wê teyn Şêx fere û pîr nîşan e û hosta û merebî şuhbetî wan e, ferza birayê axretê ferzeke giran e. Hilbijartina xwişk yan birayê axretê rêwrismên xwe yên taybet heyne ku divêt ew herdo kesên yek û du hildibijêrin beratekê li nav pirdaxeke avê bikin û herdo bi ser yek û du vekin. Berat jî ji axa Lalişê û ava Kanya Spî û bi destê keçên bukir dihê durustkirin. Li hemû mileta Mihmed Reşano tu deriyê di xêrê vekey. Ya Mihmed Reşan tu mizgîniyê di xêrê tu bigehînê vî miletî. Tu van tav û belaya tu ser wan bişeqitinî. Mihmed Reşano tu deriyê Babil mirazanî. Bo êziyê şerqê Şamê bikey û bo hemû mileta. Mihmed Reşano hviya me tu yî. Tu duayê te me li ber vî çirayî di qebûl bên bo hemû miletî. Nav me Êzidîya de xwişk û biraniye hey. Heke xwişk birayî bigiritin an bira xwişkê bigiritin yanî bes elle an şêx bit an pîr bit. Elle şêx pîr. Yanî ew mirîd dê şêxî ket an dê pîrî ket. Em çî dikeyin wext em heke bitex ez bime birayê wekî nihom ez bime birayê kîşkekê em re bîn em ji wê axê axa lalişê beratê çê dikin. Ew berat li zimzimê û kaniya spî tê temorkirin. Li wê kanê toza wextê vêca em tîne malê wê beratê em tîne malê em lê ziyaretê dibîn bêjîn axa Eya pîroz e li Zimzimê û Kaniya Spî ya hatiye morkirin. Wextê em êk me dikete bira yan em bibêjin tu birayê me yî, em re bîn dayîne ser kefa destê xwe lê ziyaretî dibîn, gilasekê avê tînî li nav wê gilasê dikeyn, em re bîn ser kîşkê vedikeyn sê cara em dibêjin yê pîrozî bit, xwişka ezîz pîrozî bit, pîrozî bitin axireta te ma da te axret. Xwişka min dê axretê ew key ez ê dime te axret, min axret da te, min axret da te, îja min xwişka min ê. Pîrozî bitin. Ser xêrê bin. Ziyaretî be xwişko. Birayê axretê, baweriya Êzîdiya te ku li axretê yanî piştî piştî qiyametê, piştî beşer emrê Xwedê diket, dê li dinyaya dî Xwedê kete Xwedan. Her êkî Êzidî, her êkî Êzidî birayê axretê wê hey. Her kîjeke Êzidî birayê xwişka axretê we hey û hiçî kîjka birayê ki nebit li vê dinyayê yanî ew xwişik bi tinê bin, birayê ki nebin ew jî birayekekî bi xwe digirit li vê dinyayê. Û her miletek para bitir jê adet û teqalîda ji eciyalê di berî berî niho bi xwe digirt. Meselen êk ji deyk û bab û bapîrê di xwe bi xwe digirt. Bije êzidiya jî ev adet û teqalîd wê ji bab û bapîrê di xwe hilgirtî. Û li me'lûmatê di min xwe xasê di me birayê axretê hebûyne. Şêxadî hebûye, Melik Şêxsen hebûye û xasa hebûye birayê axretê. Boçî dibêjim bira? Du bira kire tebayî çiya dana ser çiyayî. Ev her du tişt ne girêdayî ne pê ve. El aliyê çî? Aliyê olîniyê. Aliyê diyê wekî tu meselan dibêjîn ya el malê xwişkayê xwişik kîj xwişkê dê bi xwe girin. Ew xwişik dê xwişkayê bid. Kamila ji boza bizewicit. Yanî li mehatê bizewicit, li êsiya bizewicit. Ew xwişkayê wê ya. Kullî sal ferza wê ya heqîqî ye hey. Çi kirasekî bo re bikirit, çi destmalekî bo re bikirit, çi fotoyekî qîmetekî yanî î minasib. Ne min gotiye biçit milyonekê deyn kir û milyonekê ser kir ne ev tişt nîne. Tiştê şita hat meselen. Çendî hebit Xwedê şer'a kirî dayê ew dê xot ew birayê axretê xwedî maşî dixot ew ne dê xotin û dê çi dibit fêma Allah. Ew lazim ferzê xwe bicibînit, bi dua bit, ê bi gotin bit, ê bi nesîhet bit, seredana malê dê bizanitin meselen xirabiyet wê malê da bit, dê dilê wan kirit, dê pêk înit meselen ew jinka xwe dilê keftîne dê malê da, ew aîlê xwe têkit ew in dê dikit ev e ferzeka ez ser birayê axretê. Me gotî piştî ew hedûsetê serdestê Şixadî hatîne danan sîstemê çînetî di nav Êzdiyê te danan. Di wan de sê çîn meyt in, şêx, pîr, şêx û pîr û mirîd. Şêx û pîr dibine birayê axiretê. Her mirovekî êzidî, çî şêx bit çî pîr bit, her kesekî hebit divêt birayê axiretê hebit û divêt şêxê xwe bit, pîrê xwe bit, westayê xwe bit, merebiyê xwe bit. Ev her pênc kesine li roja axiretê dibine wek parêzer, berevaniyê ji wî dikin, serbaşî û xerabiyê di wî li dinyayê encam didin. Yanî dibêjte de bo me diferin li sûnetê yanî li dinyaya dî bo me ev şêx û pîr û hosta û merebî û yar û berayet axretê diferin bo me li wê sûnetê yanî li dinyaya dî bo me em bo çi qewlekî dî dibêjt Xuda nidike û nan û kar pêşiya xwe virêken pênc par mal namînit li van war yanî wekî şêx û pîr û hosta û merebî birayê axretê ev ne zirûrî ne bo me wek êzidî em Yanî hosa baweriya xwe zanîn bi Xwedê û Şêxa wî tînin. Li vê dînê erk û mafê wan rêz û îhtiram û teqdîrê wan zêdetir bin. Wek ew xwe ne ferz e ji ku ille resmî dete bes her sal meselen dê îhtiram nîvekan dê hat û çon dê nîveka wan da zêdetir bit dê bi wacîbatê dê ku du bitir rabin dê her sal meselen firavînekê li gelê xwe wek wek îhtiramek teqdîrek bo birayê xwe yê axiretê. Yani ev dê wacîbatê dan û dan û standina wan gelek dê zêdetir bi dê zêdetir bi taban iş iş berî hîn. Serçava pîrozlama. Ahla serçavê. Axret yani tiştekî wekî aveke zelal e boçî avê ser ve dikin. Axret aveke zelal e. Ne çê bi tu bişkînî û ne tu bê tu dayê navê. Û ya dîşik axret tê te gêran bi avê û beratê. Heke tu li gunda bî berat şûna ava kaniya spî û şûna axa şîxadiye wextê tu ziyaret dibî. Fa ew axa şîxadiye cemid kiriye bi wê avê vestraya dikin nav avê de dê sê cara birayê axretê vexwot û dê sê cara Ser birayê xwe vekat û dê wê rojê li wê hilkeftinê ya bi xwe ew kirî ew dê bita birayê wî yê axretê. Birayê xêra we bika, xêra xwe qebûl bika, deriyê xêrê xwe veka, haca xwe qebûl bika, Reşa miraza we bika. Û ez bêjim axret tiştekî gelekî meqbûl e ola hemû mezheba da. Ne bes êzidiya. Diyanetê dîka şêx her axret lazim hebit. Her beşekî Xwedê dayî dê ruhayî çite ber padşahî. Roja watinê dîşte ber padşahî. Ewî divêt axret. De çî vî mehkeme mehkemat wê derda bit. Ew çî hostayekî ayînî bit. Çî ayateke pîroze Quranî bit. Çî mishef bit. Çî încîl bit tête xwendin ser wî rojê ew qeleme ser. Ew nîşaneka pêgotiya ya axiftiya yanî yê nivîsiya li alemê gelek axûdî. ملك شيخ الحق حبيب الله مظلوم مرقا صلاة صلاة المغربي چرایت وتقربي چی عیدەکە هەی ئان مناسبەکە دینی هەی دەشت زیاراوی کەت المال رسماوی هەرساڵ چوکو فەرزە یعنی برای ئەختی فەرزە هەر هەر عیدەکە هەی دەچتە عیداناوی و هەرساڵ دێ ڕسما برای ئاخرەتێ دێت برای ئاخرەتێ دێتە نەک دێ سەرداناوی دەت و ئەو دێ ڕسما خۆ دەتێ یعنی وەکی نوکردن نوژەنکردنا یا وێ هەلکەفتێ هەرساڵ هەرساڵ مریت دەشتەنک برای خۆی ئاخرەتێ ساڵێ جارەکێ بۆ ڕسمێ یعنی یعنی برای ئاخرەتێ دێ سەرداناوی مریدی کەت و دێ مریت ڕسما خۆ دەتە برای ئاخرەتێ. تو دەریت خێرا ڤەکەی بۆ ڤی ملەتی و بەلا ڤان کافراش مە ڤەکەی یا ڕەبی محمد ڕەشانۆ خیرەتاتەوی. بەس برای ئاخرەتێ تو ئختیار دکەی ئەڤە هۆسا هەر وەختێ شێخا دێر بە یانی بەشەر ئختیار کرد بێژنە بکڕیارە بەس کڕیار نەکو تو دێ مەبلەغەک چونینە هەدیەکێ بۆ ڕادێ بەی ئەوش بۆ ڕا هەدیەکێت بەت احتمال دێ جارەکێ یەتە نکێ دێ بێشت مدوێت تو بیە برای من احتمال دێ سەعتەکێ بۆ ڕاینت احتمال ئەڤە دێ شتە مالاوی دێ بۆ ڕا گوستیلەکێ دەستێ وی کەت یعنی تەبادل وەکی یعنی نەکو تشتەکی مەسەلەن بەس فتۆ سەر وەکی شێخ و پیری وێ هەی تەمام. مرید طبقە هەرە مەزن لە ناف ئێزدیادا مریدن شێخ ڕێژەکە کێمن و پیر هەر ئێکیژی دەبێت ئێک برای ئاخرەتێ هەبێت بۆ خۆ بگرێتن هەر کەسێکی دەبێت شێخێوی ئەم پیرێوی بتە برایوی ئاخرەتێ ئەو شێخێوی ئاخرەتێ هاتیە دانان بۆڕە و لە پیرێوی شاتیە دانان دەبێت ئەو بتە برایوی ئاخرەتێ و هەر کەسێکی مرۆڤ ئێزدی هەرش میرێ شێخە وش بابێ شێخ وش هەموو چینێت ناو ئێزدیادا شێخێ خۆ پیرێ خۆ و مەرەبی و هۆستا و برایت ئاخرەتێتن یعنی ئەو یە بتە شێخێتە و بتە پیرێتە و بتە برایتە ئاخرەتێ ژی ئەویژی شێخ و پیر و برایت ئاخرەتێ هەنە. هەکە تە خوشکەکە ئاخرەتێ بخۆ گرت مەسەلەن یە غەریبە وی شێخە تە خوشک گرت ئەو خوشکاتەیە و بکێر تێت بتە خوشکا پچکێتە خراجی کە گوتە اختار کرد پێشێدا چێت بت و خوشکێ بخۆ بگری و چێ بتوی کچکە ینی عمرێتە نەی بالە خەف ساڵی پێ ساڵی قاری بخۆ بگری خوشکێ قاری بخۆ برای بگری گەلەکێ تێن برانینن خودێ دی کچەکێ دەت مەسەلەن لەوێ مالێ برا نینە مەسەلەن پیر مەڕوان پیرە پیر مەڕوانی دێ هیشت عەمرێ وێ سێ ساڵ چار ساڵ دێ کەتە برای وێ پیر مەڕوان برای وێیە سبەی دایک بمرد باب بمرد مەفەرێ وێ پیر مەڕوانە مەفەرە بۆچی هەیە بۆ ئەف ئاخرەت گەلەکە ئاخرەت دێ بتە براش حەقیقی و بتر الداهری والباطنیش هەر برایە. خوشک خوشکە الداهری والباطنیش هەر خوشکە پێتە تەنەویسین خلاص گرێدا چێت بت تو تو خوشکێ بخۆ بگری چێ بت تو برایش بخۆ بگری. Mirîd çênabitin mirîdî biket. Yan pîrî yan şêxî biket. Û pîrî şêx lazim pîr şik dereceya wî heye mesela şêxî biket. Şêx pîrî biket. Wextê çê ev birayê axretê negirtin ew li dinyaya dî î bê axret e î bê tiştekî wî nîne. Her dê mesela wekî li dinyaya dê dê posîde bit. Dê bêjin min ne bira hebû, ne min kesek girt. Ez gelekî poşman îm wekî min negirtî. Her însanekî êzdî hebitin lazim xwişkê bigirit an birayî bigirit. یەعنی ئەساسەن دینیەن بۆ مە گون هەیە ئەم شێخی دێگیری ئان دێ پیری گیری بۆچ دابتە گونها چەنگو بۆ مە شێخ پیر گون هەیە نە تەریقا مەیە مە فەرزی تەریقەتی تین مە فەرزی حەقیقەتی ژێ تین. خوشکەک باوریامە دا کە خوشکێ برایک نەبت برایک نەبت نهۆ دڤێ دنیایێ دا دێ بخۆ برای ئاخرەتێ گرت بۆ یێ دنیایا دی هەکە برایک هەبت خوشک ناگرت خوشکێت گرت عادیە یانی کو کشک برای نەگرت هەکە برایک هەبن لڤێ دنیایێ. من برای ئاخرەتێ وێ هەی من خوشکە ئاخرەتێ نیم چێت بت. دێ ئەو داخواز کەت ڤێجا مڕۆڤ دێ عەولێ هندەک شیرەتێت باش مەسەلەن دێ لێ رێنیت تو ڤێت ئی رێیا خودێ بی تو مڕۆڤەکی ساڵح بی تویش زنێ و دەرەوێ و بێ بەختیێ نیڤەکا خو خودێ خراپ نەکەی پشتێنگێشک دێ دەستورێش خودانێ خو عەولی ستینت مڕۆڤ و بەراتێ ناف ئاڤێ کەی و دێ دای دێ بێژی هەکەر خودانێ مدا بتە تە مش داتە و سێ جارە دێ سەرڤەکەی و توش دێ بەخۆی ئەوش دێتە مۆچکە سەرێتە دەستێتە و تو دێشێت سەرێوی و خلاس بۆ تو بیە برایوی یانی. تا کەر هەبن شێک پس پەپ دروستایی نەهاتیە کون وتنە هنجی مە گودەریا علمدارا و تشت هاتیە نویسین بوومە دەبێت ئێک هەبتن. هەندێک دەبەرە نو هەندێک تشت پەیدا بینە مەسەلەن شنگارێل بنکەندیل هەندێک ژیا ڕێژەکە بتر ئێکی دواتگرن بەس پایە درستە لەسەر پەرتوکت ئێزدیاتیە لە ڤەکەلۆرە پێر خدر و خەڵکی مە شارەزاد ڤیواریدا دەبێت ئێک بتن.